Slavnavalno çaxu deme xweş be van rojê hanê hûn jî nîqaş dikin mem Ararat hunermend daxuyaniyek da vîdeo belav kir û li dijî vê daxuyaniya mem Ararat jî ko muzîkê jî bersivek dawî me xwest em çend deqeya li ser vê mijarê rawestin. Nîqaş ya jî polemîka di navbera mem Ararat û ko muzîkê de ji ber ku êdî ne tenê nîqaşa di navbera hunermendekî û saziyekê de ye, ev nîqaş êdî ji wê jî derbas kir û bû kampanyayekî ji ber vê sedemê hevçeyê ku mirov li serê çend tişta bêje. Niha naxwazim zêde dibare bikim û dirêj jî bikim. Mem Ararat çi got ko muzîkê çi bersiv da û kesên komên aliyên sêyem çarem jî çi dibêjin. Naxwazim vana hemiya dibare bikim. Tenê dixwazim ku derbarê meselê de mesele çi ye, mijar çi ye û derbarê vê mijarê de nêrînê min çi ne dixwazim vêya bara parve bikim. Mem Ararat çi daxuyanî da Mem Ararat bi nav nekir lê behsa ko muzîkê kir, ko muzîk rex nekir û wisa xwest bêje ku ko muzîk mafê wî maddî xwarine. Lê dema ku behsa vana jî kir hem bi vîdeoya xwe hem jî bi nivîsa xwe bi rastî ji êrişî hemû tevgera azadiya Kurd kir, hemû saziyê gelê Kurd kir, henekê xweban kir, tinazê xweban kir, ji xwe tiştê ku li wê derê gotiye û nivîsandine li ber çavana hûn jî dikarin lê binêrin û paşê jî piştî di sê roja jî ko muzîk bersivek da do. Roja Heftê Gulanê ko muzîk jî bersivek dirêj da û bu tiştê ku Mem Ararat dibêje ne rast e, lê dawiya dawî ew amade ne ku pirsgirêkê bi diyalogê bi nîqaşê çareser bikin. Mijar çi ye? Mijareke hunerî nîne bêguman. Mijareke maddî ye. Yani mijara pera ye. Di wextê xwe de Mem Ararat dema ku dem dest bi hunerê kirî, hunermendiyê kirî, mafê xwe telîfê yani hin mafên xwe dayî ko muzîkê. Ko muzîk çi ye? Ko muzîk jî şirketekî wisa ye ku yani şirketek kolektif e ne a kesekî ye ne a şexsekî ye hunera Kurd pêş dixe û xizmet ji hemû hunermendê Kurd re dikin û heta niha belkî bi sedan hunermendên Kurd bi ko muzîkê re dixebitin. Heta niha jî yani ew qas berhem derketine heta niha jî kesek tiştekî wiha negotiye. Di vir de mabesta min armanca min ne ew e ku ko muzîkê biparêzim ya jî Mem Ararat biparêzim. Dixwazim tenê vêya bêjim. Yani eger mesele di navbera Mem Ararat û ko muzîkê de bê, ko muzîk û Mem Ararat dikarin li cem hev ronên û mijara di navbera xwe de vê mijara maddî çareser bikin. Eger ku heta niha çareser nekiribin, ev kêmasiya her du aliyan e. Dibe ku aliyek zêde kêmasî kiribe, aliyek kim. Lê kêmasiya her du aliye ye. Lê eger ku mijar dîsa dibare dikim di navbera ko muzîkî û Mem Ararat de bê, û ko muzîk mafê Mem Ararat xwaribê, yani tiştê ku Mem Ararat dibêje hemû rast bin jî, sedî milyon Mem Ararat mafdar bê jî, Mem Ararat dikare ko muzîkê rexne bike, dikare ko muzîkê yani ji gel re jî bêje ko muzîkê vê niha qîl mikir, dikare vana bike, ev mafeviya dikê nake ji xwe kir. Lê Mem Ararat pirsgirêka xwe ya bi ko muzîkê re nikare li hemî tegoşîna Kurdan, li hemî saziyên Kurdan bike mal û êrişî hemî tevgera Kurd bike. Yani eger mafdar bê jî dikare li dijî ko muzîkê mafê xwe biparêze. Yani te pirsgirêkek te heye li gel ko muzîkê di çima êrişî tevgera azadiya gelê Kurd dikî, di çima êrişî tevgera hemî saziyên tevgera azadiya gelê Kurd dikî û ne tenê êrişî wan tinazê xweban dikî, henekê xweban dikî, bi gotinê wan bi axaftina wan. Dawiya dawî hinek jî tevlî vê daxuyaniyê dibin û vêya dikin wek kampanyayekî didin meşandin li dijî tegoşîna gelê Kurd. Niha eger ku ev nîqaşek hunerî biya, bi sporên meselê herkes dikaribû derbarê vê meselê de tiştek bigota. Mijar ne mijarek hunerî ye. Car cara di navbera hunermendan da, di navbera saziyên hunerî da, saziyê çandê da, pirsgirêkên hunerê dertên yani ev ne nîqaşeke ka em ê çawa li hunera Kurd pêş bixin, çanda Kurd pêş bixin, ev ne nîqaşek wisa ye. Ev nîqaşa pera ye. û ji bo hunermendekî tiştê herî xerab ew e ku bi pera bikeve rojevê.
ji bo hunermendekî jî, ji bo siyasetmedarekî jî, ji bo rojnamevanekî jî ev tiştekî pir xerab e. Yani hunermendek divê bi hunera xwe rojevê de be. Bi hunera xwe were axaftin. Ê ku ew ê hez bikin jî hebin, ê ku rexne jî bikin hebe. Lê divê bi hunera xwe rojevê de be. Niha tişta yani esas bingeha derdê me merara çi ye? Me merara dibêje kom muzîkê perên bixware. Hinek kes jî dibêjin ki madem mesela ev em perê wî kom bikin bidinekê. Lê mesele hatiye asteke ku hemî tegoşîna gelê Kurd, hemî saziyên tegoşîna gelê Kurd têne krîminalîzekirin. û destpêkê jî belkî niha hin kes wisa ber vî bayî ketine û êrişî saziyên Kurda dikin, lê ev nîqaş zirar dide mem ararat bixwejî. Wek hêja ji min got mem ararat bira bi stranek xwe, bira bi berhemek xwe were rojevê. Bêgom hevan tişta jî tê rojevê, lê niha bi vê mijarek hatiye rojevê tiştê pir giran gotî û ev zirar dide wî bixwejî. Li gorî ku min hin bihîst yani dibin ew jî yani piştî vê daxuyanî vê vîdeoyê hinkî poşman bîyî heta niha tiştek negotî yani gotî yani min mabesta min ne ew bû filan bêvan lê li gor ku min bihîst hinek kes wî sor dikin. Ez navan nabêjim. Yani dibe ku hinek kesên armancê wan cuda hebin, derdê wan cuda hebin, ajendeyê wan cuda hebin û vê nakokiya di navbera me ararat û kom muzîkê de bi kar tînin, me ararat sor dikin, wiha bêje wiha bêje yani rê nîşan didin ekê. Navê wan nabêjim lê dibêjin parêzerek û rojnamevanek di binî vî tiştî de henin. Yani rojnamevan li Ewropayê parêzer jî li Amedê. Navê wan jî cem e lê naxwazim vir kesara bikim polemîk. Nava polemîkekê nîqaşekê. Yani dibim hunermendek jî ti kesek jî nebe amûrên tiştên cuda derdê kêbkêra heye û çi ye lazim e derdê xwe, rexneyê xwe rast rast bêje bi kêra bê wan mixatab bigire. Wan mixatab bigire. Niha bêguman ji ber ku mijar êdî ji me ararat û kom muzîkê derbas bû em mixwase wan çend tişta bêjim. Yani hinek kes nihar bendê ne ku hema tiştek bêje, kesek derkeve li dijî saziyê Kurda tiştek bêjin, ew jî dest bi êrîşa bikin. Kî ku yani hema hê nahê meselê fehm nakin, nabêjin kam mesele çi ye, dest bi êrîşa dikin. Yani navbera me mararet û kom muzîkê de tiştek derket. Hê nizanin mesele çi ye divên kom muzîk neheqe. Dibe ku kom muzîk neheqe. Ez vir kom muzîkê neparêzim. Kom muzîk gotina xwe got. Lê tiştek ez dibêjim mesele eger kom muzîk be em kom muzîkê rexne bikin. Şexs bin em wan şexsa rexne bikin. Lê ku em rabin hemî tegoşîna Kurda tawanbar bikin, êrîş bikin, heneka bikin, ev dibe tiştek din. Hinek kes ji xwe mala xwe rûniştine li ser klaviyê xwe rûniştine li bendêne ku tiştek bibe êrîşî saziyê Kurda bikin. Di her meselê de êrîş dikin. Aliyê hunerê de jî, mesela Rojava de jî, mesela şer de jî, mesela Rojhilat de jî çi bê jî êrîşî saziyên Kurdan dikin. Divê sazî were rexnekirin rast e. Divê sazî were rexnekirin. Lê armanc ew e ku yani di kampanyayê wiha de armanc ne sazîkirina rexnekirina saziyê ne. Bi vê kampanyayê dixwazin ku Kurdan bê sazî û rêxistin bihêlin. Ev tiştekî pir ew e yani nexweşe pir fikrek pir genî ye. Ya ev jî daxwaza dijminê Kurdan e. Herkes belkî ne divê zane binê de. Lê yê ku îro naxwazin Kurd bê sazî bin, bê dezgeh bin, bê rêxistin bin, bê siyaset bin, ew dijminê Kurdan in. û tişta soselet ew e ku hinek kes jî bin navê Kurdayetiyê de vî tiştî dikin. Yani ev sê roja hinek hunermend bêguman bersiv didin, hinek divên filan tişt rast, hinek divên filan tişt şaşe. Li gorî min hinek kes hê mesele fehm nekirine jî. Dibêjin şaşe yan rast e ev meseleka din heye divê yani mirov rasyonel mesele binêre di navbera hunermendekî û şirketeke tîcarî bêguman ne tenê tîcarî yani kolektif şirketekî çanda Kurd pêş dixe di navbera wan de meseleka aborî, teknîkî, maddî heye. Dibe her du alî werin cem hevdû meselê çareser bikin. Eger kince wê derbas bike bivê êrîşek li dijî tegoşîna Kurda wê demê herkes ew bêje ew qas jî nabin, wiha nabe.
هاد وقتی خدا مثلا کس درتین توجن مم آرارت 4 سال بره 3 4 سال بره جبو نوروزی گوتی نوروز مسئله که سیاسی استبلی ناب تشتی ها گوتی اف تشتی دنن یعنی هنرمند اگه نکاره بگم تشتی که سبجه نوروز سیاسیه نوروز بگم سیاسیه یعنی نوروز سیاسیش برکو کرد درتین و داره باسا ناسنامه خود کن باسا هبونا خود کن باسا پاراستنا آخا خو رومت خو ناسنامه خود کن آزادی خو دخوازش بر سدمه سیاسیه یعنی کسی که کرد هلا هنرمنده که کرد که بجار سیاسی استبلی نابم و دمه علاقه خو کردایتی خود کری یعنی راستیه کرد و کردایتی کرد و کردستان اوه و گلک هنرمندان در کتف راستی گوتن شی یعنی بری هر تشتی دبی چندا ویگلی ناسنامه ویگلی وره پاراستن اگر اکنون پاراستن تنه به سترana به کردی گوتنا سترana یا جی تنه آفراندن هنگ بر همین کردی کس نکاره خراب بشه از کردایتی به چندا کردی دو پاریزم داوی اگر مثلا کردایتی به دوی مثلا دیالوگی وره چاره سر کردن لی اگر دبن و مثلا تشتک دن هبه و دمه مثلا جدایه یعنی نه من مرارت شد و از کردم هنرمنده که کردم کو موزیکشی دهان سالانه جو هنر کرد را خدمت که اگر مثلا کردایتی به دوی دیالوگی وره چاره سر کردن لی در وی تو تشتک کرد و کردستانی و چند کردی را خدمت ناکه از شاد فکرم خاطره